فرمانداریا گشتیا هێزên Sûriyeya Demokratîk Cejna Sersalê li gelê berxwedêr û şervanan pîrozkir û hêvî kir. Ev sersal bibe destpêka salekê ku ji bo hemû gelên Sûriye ewlehî, aramî û aştiyê bîne. Fermandariya Qesedê pabendbûna xwe ya bêdawî ji bo parastina jiyana welatiyan piştrast kir, ji hemû welatiyan hêvî kir. Ji teqandina guleyên bê serûber dûr bikevin, ji ber ku ev yek rasterast gefêl jiyana giştî dixwe û nirxên berpirsiyarî û disiplînê bin pê dike. Fermandariyê tekez kir, xweşiya rastîn li parastina ewlehiyê, rêzgirtina li pîroziya jiyanê û pêşxistina çandeka aştiyane de ye, ne di xistina xetereya gel de ye. Ji bo wê hêzên me vê salê jî amadebûna xwe ji bo parastina gel û aramiyê dibin her şert û mercî de ji nû ve piştrast dike. Fermandariyê hêviya saleke xweş bo gel û ji bo Sûriyê jî aştiyeke mayîn dekir.